سالڤەگەرا سێزدانیا شەڕێ سووریە نێزیک دەبێ لێ لشوونە کۆ چارەسەریەکە سیاسی ji bo vê krîzê were peydakirin neteweyên yekbûyî dibêje ku asta tund û tujiyê zêdetir bûye. Di raportekê de ku 11 adarê hate weşandin, Komisyona Neteweyên Yekbûyî ya Lêpirsîna li Sûriye ragihand ku pêleke şer û tund û tujiyê li Sûriye peyda bûye ku ji sala 2020 ve wek wê tiştek çê nebûye. Serokê Komisyona Neteweyên Yekbûyî ya Lêpirsîna li Sûriye Paolo Pinheiro diyar kir ku ji cotmehê ve Sûriye asla herî bilind ya şer di nav 4 salan de dîtiye. Li gel alozya li herêmê hewildaneke navnetewî ya biryarder ji bo rawestandina şerê ser axa Sûriyê girîng e. Sûriye jî pêdivî bi agirbestekê heye. Ji destpêka şerê Sûriyê sala 2011 ve bi milyonan welatiyên Sûrî li hundir û derveyî welêt de bûne derbider û penaber. Ji nav 14 milyon kesên ku ji ber şer ji cih û warê xwe derketine, bêtirî 6 milyon û nîv Sûrî li derveyî Sûriyê bûne penaber û yên mayî jî di nav welêta derbiderî cihên din bûne. Raporta Neteweyên Yekbûyî ya îsal dibêje ku bêtirî 90 ji sedî ji rêjeya xelkê Sûriye li jêr xeta hejariyê dijîn. Ev yek di demekê de ye ku rewşa aborî bi awayekî berdewam xirabtir dibe. Plana bersivdana mirovahiya 2023 dixwest ku 5 milyar dolaran ji bo Sûriyê kom bike. Lê tenê 38 ji sedî ji wê yekê pêk hat. Ew jî kêmtirîn rêje ye ji dema ku Neteweyên Yekbûyî dest bi şandina van daxwazan kiriye. Li ser erdê bereyên şer hîn li çend deverên Sûriye germin û Neteweyên Yekbûyî dibêje di mehên dawî de tew germtir bûne. Ji aliyekî ve hêzên rejîma Sûrî û Rûsya asta êrişên xwe li deverên wekû İdlib ya jêr kontrola opozîsyon û hêzên İslamî zêde kirine. Di nav sê hefteyan de 2023 cih li deverên opozîsyonê hatine armançkirin ku di encama wan de bi sedan sivîl hatin kuştin û birîndarkirin. Li deverên Kurdan jî Neteweyên Yekbûyî dide zanîn ku artêşa Tirkiye operasyonên xwe li dijî hêzên Sûriya Demokratîk zêde kirine. Di encama êrişên asmaniyên Tirkiye de ser navendên elektrîk û enerjiyê nêzîkî 1 milyon kes bo çend hefteyan ji av û elektrîkê bêpar man ku ev bi xwe jî lê dijî qanûna mirovahî ya navnetewî ye. Neteweyên Yekbûyî dibêje sivîl jî di van êrişên bi dronên Tirkiye de hatine kuştin û ev jî digihêjin asta tawanên şer. Lê aliyekî din, raporta Neteweyên Yekbûyî dibêje ku koma terorîst Daeş hîn jî şiyan heye ku êrîşan pêk bîne. Niha jî ew êrişên xwe li navarast û rojhilatê Sûriye zêde kiriye, tê de ne tenê aliyên leşkerî dike armanc, lê her wiha sivîlan. Piştî 13 salan ji şer, Neteweyên Yekbûyî dibêje dem hatiye ku çareseriyeke siyasî ji bo krîza Sûriyê were peydakirin. Ew dibêje bi cih anîna biryara civata ewlekariyê ya hejmar 2254 baştirîn çare ye ku Sûriye ji vî şerî derxîne. Sîrwan Quço, Dengê Amerîka.